Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werne padşatiya Xwedê. Gudarên hêja ez li ram kerem û oxira Xwedê mezin we ra dixwazim. Dîsa em şikrê didine Xwedê ku îro me re mecal da em li ser peyvên yanî xeberên jîna heta hatê bi hev re binêrin. Programên din de dîsa dibêjim her programan de em dibêjin ku ev meremê me em ser vê yekê kar dikin yanî bivînin padşatiya Xwedê hê rind fehm bikin. Heger em kûr bizanbin yan nizanbin, qet nizanbin yek e, padşatiya Xwedê cihê xwe de ye, Xwedê padşa ye, padşatiyê dike û ew padşatî pêş de diçe. Lê ku bibe qazinca me, feyda me, em dixwazin wê yekê bizanbin. Hê zêde ku Xwedê gazî me kiriye, gazî me wê padşatiyê kiriye. Demek me programa derbasbûyî da li ser vegerandinê nihêrî ku vegera ber bi Xwedê yanî tobekirinê nihêrî. Lê vê carê em ê binêrin ku ew tobekirin çend gavê wê ye rastî hene. Mesele em bijin çend Gavên pevgirêdayî hene ku bi kêmasiya gavekê ew tobekirin yanî ew vegerandina ber bi Xwedê nabe tam. Demek vegerandina rast da, vegerîna rast da sem bêjin heye pênc gavên vegerîna rast da belê heye pênc gavên Bê kêmasî em ha gotî ev pênc gav heger tobeya yanî vegerandina yekî de nîbe ew wisa ku kêmasî ye. Kîjan ew gav ku gerekî hev re bi hev re hebin, timê hebin. Em bêjin em dikarin vegera wî merivî hesab bikin tam li cem kê ev pênc gav Kifş lê li cem kê ev pênc gam gav kêmasî ne ku esa ewî baş tobe nekiriye yanî baş venegeriye tam venegeriye ber bi Xwedê. Demek ev in ew pênc gavên ku hene nava tobeya rast da ev e. Gava pêşin ev e meriv gerekî Gunehkariya xwe nas bike. Ya duda hek meriv poşman be ser kirê xwe yê xirab. Gava siya ev e gunehê xwe bide rûyê xwe. Ya gava çara ev e yekî qirar bike ku nava rêya Xwedê de ber bi Xwedê here û nava wê rê de qayîm qedîm bimîne. Usa jî Gava pêncan ev e ku meriv tam baweriya xwe Xwedê bîne û nava baweriyê de dîsa bimîne. Mesele em dest pê kin ji gava pêşin. Gava pêşin ev bû. Meriv gunehkariya xwe nas dike. Zebûra 51 du du sisê de Dawid pêxember gava şaşî kir li ber Xwedê Ev nivîsî, Xudan ez şaşiya xwe nas dikim. Tu pîroz î, tu qenc î, min ber te şaşî yan guneh kir, ez gunehê xwe nas dikim, tam xwe nas dikim. Û ev gavê mayîn jî hemî dûmay kir. Dîsa Lûqa 15 serê 15 rêza 17 hejdan de aha nivîsare divê Serhatî bona em bêjin Îsa Mesîh meselek got li ser kurê avî yanî kurê ku gudariya bavê xwe nekir ji bavê xwe. dûr ketibû, çûbû nava xirabiyê dabû. Lê gava îdî vegeriya hema serê sê de ewî gunehê xwe nas kir, xwe nas kir. Û qirar kir ku vegere ber bi bavê. Wisa ji karê şandiya da çar donzda dîsa tê gotinê yan jî meriv gava vedigere ber bi Xwedê vê nivîsarê bê hemdî xwe em bêjin dîsa ew xwe xwe nas dike. Dibê maşê gune mirinê tîne. Ez gerek fam bikim ku min gune kiriye ev gune min re zirar e wê min bibe nava qerziya. Demek gava pêşin ev e ku meriv gunehê xwe nas dike. Bi rastî heger em nexweşiya xwe yanî gunehê xwe gune nexweşiya Ruhanî ye. Heger em gunehê xwe nas nekin em nikarin qenc bin. Çimkî heger ez xwe nexweş nas nekim ez naçim ser doxtir, ser hekîm. Îsa Mesîh bi xwe got hekîm yanî doxtir bona nexweşan e, bona yên silamet ne. Lê heger ez gunehkariya xwe nas nakim, ez xwe rast nas dikim, Min re êdî ne hewce ye ne rizgarkir ne jî afûkirin ne tiştekî muhîm. Demek ev gava pêşin gelek ferz e ku meriv gunehê xwe nas bike ku here ber bi afûbûnê be here ber bi rizgarkir. Ya duda gava duda ev e poşmanî. Karê şandiya 237 da usa 319 da çi dibêje? Divê gava cemaeta mizgînî dibîst poşman bûn, hemî wan gunehê xwe da rî xwe, gava poşman bûn ji şagirtên Îsa digot em çi bikin? Em çawa bikin û hemî şandiya rê da pêşan gavê din ku ew çi bikin. Lê bi rastî heger tenê ez gunehê xwe nas bikim, gunehê xwe nas bikim qenc e, tiştekî qenc e. Lê heger ez tenê gunehê xwe nas bikim û nizanibim paşê çi bikim, Kara wê qazinca yanî feyda wê nîne. Ji bo wê yekê em yekî poşman bin jî. Poşman bin çimkî eger ez poşman nebim ez ê dîsa guneha bikim. Meriv gerekî ser kirê xwe, ser xirabiya xwe poşman be. Çawa min got cemaeta hingê gava bihîst xeberê Xwedê poşman bûn û gotin em çawa bikin, em çi bikin. Demek ez dixwînim dîsa parçeke ji kitêba pîroz du Korintî heft nehe dehe. Ku li cem vê cemaetê jî hinek tiştên zehmet çêbibûn, em ji wan ji şaşî û gune kiribû, lê ew poşman bûn ser kirê xwe, aha nivîsar e. Dibêje Pawlos şandî gava dît hatim ser divê lê ez naşame ku ne ku bona wê yekê ku hûn min hûn melûkin lê şame çimkî hûn bona ku ji xirabiya xwe vegerin melûl bûn. Em ji ber xwe ketin. Hûn anegorî daxwaza Xwedê melûl bûn yanî ber xwe ketin. Usa ku min tu zirar nede we. Berxweketina anegorî daxwaza Xwedê bona rizgarkirinê divê û tobekirina ji xirabiyê divê qenc e. Me em bi wê yekê çaxê berxwe dikevin bona xirabiyê divê vedigerin û tê de poşmanî nîne. Gava em bona guna poşman dibin, îdî em ne poşman in ku me Bona guna poşman em bo poşman bûne lê em şane ku em berxa ketin. Demek dîsa dibêjim ku heger meriv xirabî kiriye mesele heger min tu êşandî mesele û ez berxa nakevim Isa dertê çi çi xilas be ez dîsa xirabiyê bikim. Ji bo wê yekê Xwedê dixwaze. Berî pêş de meriv gunehê xwe nas bike, gava dida poşman be. Wisa jî ber Xwedê poşman be ku qirara Xwedê teribandiye. Ya sisiyan ev e, meriv yekî gunehê xwe bide rûyê xwe. Mesele, min te êşandiye, ez poşman bûm, gava dida li gelkî ez pê te re bêjim, ne ku deng xwe bibirim, min te êşandî tu jî sa êşiyayî bimînî. Lê ez gelkî bêm, mesele bêjim min bibaxşîne, ez gunê xwe dime ser xwe, min hindava te de şaşî kiriye. Hindava Xwedê de jî sa. Meriv li ber Xwedê gelkî gunê xwe bide riyê xwe, mesele bêje, Xwedê ez poşman bûme, min gunê xwe nas kiriye gava pêşin, ez poşman bûme ku min tu êşandiye, ez bi qirara te neçûme, ez şaş çûme, min mesele pût hepandiye yan mesele min tiştekî mayîn kiriye. Demek gava sisiya ev e ku meriv gunehê xwe bide riyê xwe. Mesela da kitêba Mesela ji kitêba pîroz serê 28 rêza 13 da aha nivîsere. Yê gunê xwe vedişêre ew oxirê nabîne. Lê yê ku gunê xwe gunehê xwe dide rûyê xwe û dûrî xwe dixe ew ê rema Xwedê bibîne. Heta ku em gunehê xwe nedine riyê xwe, em nikarin lê wir dibê dûrî xwe dixe lê em ê binêrin. Isa jî qanûna kahintiyê de hêna Mûsa pêxember Xwedê ev gotin got bi destê Mûsa hate nivîsarê serê 26an rêza çilî de ev e. Xwedê dibêje çaxê yek bona gunehkirinê ceza distîne. Ew ê nava ceza de bimîne heta gunehê xwe nede rê xwe. Xwedê dibê ez hingê wî bêm rehmê çaxê ew vegere gunehê xwe, gunehê kal bavê xwe jî bide riyê xwe bêje Xwedê yanî meriv bêje Xwedê bêje Xwedê Ez jî, kal bavê min jî em şaş bûne, ber te re bûne, me qanûnê te terbandiye. Ji bo wê yekê bibaxşîne me. Divê gava ew gunehê xwe û yê kal bavê xwe bide riyê xwe û heta wê cezayî re jî qayil be ku min daye wan. Hingê divê paşê ez ê wî bême remê. Zanî çawa? Hinek hene gudariya Xwedê nakin riyê kal bavên xwe da. Mesele kal bav isa gotî çûyî isa ber çavê merivan mezin têne kifşê ku meriv naxwaze şaşa kal bavên xwe bêje. Xwedê ji divê heta şaşa kal bavê xwe jî nebêjin ez wan nayê me ravê. Ramê ji bo wê yekê gerek em şaşiyên xwe, gunehên xwe, sijiya kal bavên xwe bidine riyê xwe ku Xwedê me bê ramê bibaxşine û heger Xwedê bona gunehkirinê, bona gunehê kal bavê me ça dibê ceza daye me gelek ji me ji me merivan gelek îro riyê kal bavê xwe da nava neoxirê dane. Mesele yek nexweş dike bi nexweşîkî gelek wexta doktor dibişim dipirsin dibêjin nava kal bavê we de nexweşî ha hebûne. Heger erê nayê qençkirin. Lê ewa tê qençkirinê tenê hingên çaxê meriv gunehê xwe dide rûyê xwe poşman dibe çawa me sirêdorê bi gav gotine. Luqa da jî dîsa meselekê dibêje Îsa Mesîh divê du meriv çûne paristixanê ku dua bikin. Yek xerckir bû, gunehkar bû. Divê pêsîra xwe dixist, digot Xwedê tu min bibaxşînî, ez gunehkar im, ez şaş im. Lê yê dinê pesnê xwe dida, digot Xwedê şikir te re ez ha baş im, ez ne mîna ne qenca me. Lê Îsa Mesîh dibê ew ê gunê xwe da rê xwe, ew ça dibê paqijbûyî çû mala xwe. Lê yê dinê ku peyê xwe da yan çew yekî hê qence, ew tevî guneyê xwe paş da vegere. Qe hatin çûyîna wî qe tu qazinc û kar neda. Em ji feyd nekir. Yek Yuhanna yek nehayê da jî dibêje Xwedayê me. Xwedayekî pîroz e, heq e, rast e. Heger em ber wî gunehê xwe bidine rûyê xwe û wî gunehê dûrê xwe bixin, Xwedê wê me afû bike û wê me biguhêze ber bi qencê. Lê heger na, divê hêrsa Xwedê ser me de dibîne. Xwedê we xwe ke. Na em ê derbazî para gava çara bin ew gava bibaşîne. Bibaş erê. Gava duda de poşmanî me got, poşmanî em ê got, gava siya de gunê xwe bidine riyê xwe. Demek ez dowekîl me em ê derbazî gava çara bin. Meriv gelekî gunehê xwe nas bike. Meriv gelekî poşman be. Çabû gunehê xwe bide riyê xwe. Gava çara ev e nava tobeyê de. Qirar kirin. Em gava nivîsarên pêxemberan yan kitêbê pîroz dinêhirin, em dinêrin mesele Zebûra 119 24 de dibê Xwedê min qirar kiriye ez pey Û hemû Zebûrê de bawer ke ya rêzê 57, 58 heta 60 çenda sed dirêj ew Zebûr. Hemû deran em dinêrin nivîskarê vê Zebûrê Xwedê re qayil dibe, qirar dike ku pey qanûnê Xwedê here, pey fermanên Xwedê here, temiyên Xwedê hez bike. Belê, gava em gunehê xwe nas dikin, poşman dibin, paşê gunehê xwe didine riyê xwe, heqa sela ne bes e. Em gerek îsa ji qirar bikin ku pey riya Xwedê xwe herin, yanî rêça Îsa Mesîh ve herin. Meta yek bîstekê de jî dîsa em dinêrin li wir serhat hinek dirêj e, ne tenê bîstekê, wir Em dinêrin ku Ûsib Ûsibê dergîstê Meryemê Xwedê re qayil bû. Wisa ji gelek caran heye ku merivan gotina Xwedê hildaye geriyane dîtine û pê re qayil bûne çûne. Lê gava pênca ev e, em yekî baweriya xwe gotina Xwedê, mizgîna Xwedê bînin, mizgîna Îsa bînin. Demek ev e tobekirin. Mesele Meta kitêba Meta de heye ku gelek caran em ji hemû kitêbên mizgînê de meselê aha hene Ya Yuhana, em ji mizgîniya Yuhana sê şanzdeh de Xwedê dibêje, em ji kurê nûra Xwedê dibêje, Xwedê usa dinya hez kir heta kurê xwe yê tayê tenê da ku kî bawer bike enda nebe lê jîna heta hatê bistîne. Demek heger bawer neke nastîne. Usa jî Romiya şeş çara de nivîsare Fîlîpî kitêba Fîlîpiyan de çar sêzdan de ku Pawlos dibêje Ez çi dikim? Ez zanim Xudan wê min ji her qenziyan rizgar ke û bibe padşatiya xwe ya ezmanî. Pawlos baweriya xwe dibêje ku ew bawer dike ku Xudan wê wî rizgar ke û bibe padşatiya xwe ya ezmanî. Usa jî gerekî em bikin. Lê meselek ez bînim ku kîjanê de tobeyê hemû tune bû, mesela Cihûdayê şagirtê Îsa guneh kir, Paşê em dibînin ew ewî fehm kir gunehê xwe. Me heta 27 sê neha de nivîsare dîsa nivîsar dûmayê dike. Dibe Cûda gunehê xwe fehm kir. Poşman bû. Gunehê xwe da riyê xwe. Sê gavê tobayê tobeyê kir lê gava çara pênca pêk neanî. Meselê ew ew qerar nekir pe Îsa here û bawer nekir ku wê bê baxşandinê. Demek hingê ew êdî nehate hesabê tobekirî. Isa jî wextê me de em dibînin gelek meriv gunehê xwe gunehê xwe nas dikin, poşman dibin. Gelek wexta gunehê xwe didine riyê xwe. Lê qirar nakin li pey mizgîniya Xwedê herin. Ew qirar nakin, isa ji bawer nakin ew ê bêne qebûl kirin. Divê erê em nas dikin xwe gunehkar lê ez sam wê me bibaxşîne, nebaxşîne nizam. Lê nesa yek meriv bawer jî bike bi xûna Îsa Mesîh baxşandin hat. Xwedê dua dirozge we bike, gudarên hêjan, bira rem kerem û Oxira Xwedê tevî we be. Hûn gerekî bawer bikin û heger dixwazin pey Xwedê herin ruhê xwe rizgar bikin gerekî van pênc gavan pêk bînin. Kîjan hate gotinê. Haştiya Xwedê tevî we be heta hatê. Amîn. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez.